Pirtûka xwendinê rûpel 66 ders 3 çe hîndarî 15. Serhet, tu dizanî ez gelek hez ji dengê şivanî dikim. Wî dengekî berz û bişewat heye. Bi taybet, ev strana wî ya min bêriya tê kiriye. Bi te çawa ye dengê şivan? Li gorî min jî dengekî hêja ye dengê şivanî. Wî ji muzîka Kurdî re jî pir xizmetên hêja kirine. Terzekî wî cuda heye. Lê carnan vê cudabûna xwe diguherîne. Çawa? Mesela carnan klasîk distire, carnan modern, carnan dengbêjiyê dike, carnan pop. Nizanim, li gorî min hinek tevlê hev dike. Ew dixwaze gelek cûreyên muzîkê biceribîne. Di dema şivanî de cûreyên pop, rock tune bûn di muzîka Kurdî de. Gerçî niha jî tune, lê hin hunermend diceribînin. Belkî ji ber vê yekê şivan guherînan çê dike di muzîka xwe de. Dibêje bila ev terz jê hebin. Belkî. Lê li ser muzîka klasîk bima dê baştir bûbûye. Na. Tu ji klasîkên Kurdî hez dikî lewma dibêjî bila li ser klasîkê bima. Belê, lê ez ji muzîkên mîna pop jî hez dikim. Ji dengê Cîwan Heco yan jî ji yên hunermendên nû. Belê, tu rast dibêjî. Lê divê em vê jî ji bîr nekin. Ku şivan ciyekî girîng heye di muzîka Kurdî de. Belê, wisa ye?